بردن باش خوندەکانی هێژا و دەلال و چاوانە ئەس بێبی و تەردە باش بن ناوێ مامۆستا نازدار شخۆمی ئیرۆ دەست بوانەکە نو بکن ناوێ وانەیە مەژکێ جەژنا دایکێ ئەمین هاv hevdûre naskin hengî cejna dayikê ye û em vê rojê de çi dikin jixwe wego em dizanin dayik heyîneke herî rûmet e dayika me dayikeke herî bi rûmet e jixwe jîkê dayik hebûna jiyanê ye ne dayik hebûna jiyanê ye hebûna jiyanê ye jixwe li vê de mala got dayik tê tune bê ew mal bêstûn e ne ji ber dayika me fêrî çi dikê me fêrî gelek tiştan dike em hevdûrê nas bikin kengî roja dayikê ye roja yekşema duyêm ji meha gulanê yekşema duyêm ji meha gulanê ev roj roja cejna dayika ye li vê dekê wego em dizanin dayik ew jina got me aniye jiyanê ne ew dayika got me mezin kiriye me fêrî her tiştî kiriye jixwe dibêje dayik jîkê me ji belayan me ji tiştan diparêzê ji gelek tiştan dayik me diparêzê jixwe dayik me fêrî gelek tiştan dikê me got weke çi me fêrî hezkirinê dikê me fêrî rêzgirtinê dikê hem jî me fêrî alîkariyê dikê ev hemû karê dayikê ye ne wego em dizanin jixwe li vê de ji bo mezinkirin û perwerdekirina me jîkê kî me re alîkar e dayika me dayika me me perwerde dikê me fêrî her tiştî dikên hema aynî ser ziman jixwe dayik her dem di tevgerê de ye çima ji bo got zarokê xwe mezin bike û wa fêrî gelek tiştan bike dayik her dem di tevgerekê de ye jixwe dayikê jîkê dayikeke fedekar e ji bo zarokê xwe fedekar dike ne li vê de dayika me ji bo vê yekê em bêjin deynê dayika me li ser me ne em deyndarê dayika xwe ne çima ji ber got dayika me ji bo me xwe fedekar dike em bêjin em deyndarê dayika xwe ne em çi qasî ji bo dayika xwe bikin hin dike deynê dayika me li ser me wê hebe çiqa em jêr bikin em nekin li vê de em deyndarê dayika xwe ne jixwe zarokên hêja û delal dibê em nikarin deynê dayika xwe bidin ji ber her dem dayika me bi me re alîkar e û alîkariya me dikê me fêrî her tiştî dikê em nikarin deynê wê jîkê bidin li vê de tu carî jîkê em gotinên nexweş peyvên nexweş ji dayika xwe re nebêjin em dayika xwe jî xemgînî nekin em peyvên xwe jêr bêjin ew şîretê got dayika li me dikê em wan şîretê dibe em pêk bînin dibe em weke dayika xwe bikin ji bo got em bibin zarokina jîr û zane û perwerdekirî û bikûn li vê de me fêrî her tiştî kirî dayika me em tu carî dayika xwe aciz nakin jixwe şîretên got dayika me ji me re dibêje me got em ê bikin hişê xwe de em ê wan şîretan pêk bînin jixwe çi qasî em ji destê xwe ji dayika xwe bikin wê hindik be çiqa em ji dayika xwe bikin hindik e di vê rojê de di vê cejna dayika de em çi dikin kî dizanî em çi dikin destpêkê em diyariyekê ji dayika xwe tînin em diçin destê dayika xwe û serê wê jî em mac dikin ne em bêjin yadê cejna te pîroz bê li vê de em şahiyekê çê dikin hin mal şahiya çê dikin hin jî li vê de şahiya çê nakin tenê diyariyekê ji dayika xwe tînin li vê de me nas kir kîja roj kîja meh cejna dayikê ye ne li vê de me got yekşema duyêm ji meha gulanê roja cejna dayikê ye kî me tîne li jiyanê kî me tîne ser wecê dunyayê dayika me ye dayika me fêrî perwerdeyê dike me fêrî herêzgirtinê û alîkariyê dike me fêrî her tiştî dike ji ber vê yekê dibe em li dayika xwe jî guhdar bin û baldar bin ne zarokên hêja û delal hem jî dayika me diparêzê me ji gelek tiştan diparêzê dema em digirîn dayika me mehmêz dike dema em xemgînî bin dayika me mehmêz dike ne li vê de dayika me hebûna cîhanê ye hebûna dunyayê ye
مالا بێ دایک ئەو مال بێ ستونە ji ber vê yekê em gotinê dayika xwe bi pêk bînin şîretê got ilme dike em wana jî kê bixin hişê xwe de em wana bi kar bînin xwe li vê dê me nas kir kîja roj e cejna dayikê ye û em dayika me çawa me diparêze û çawa me xwe dît kêne em ên hav hevdûrê pirsên nirxandinê careser bikin xwe li vê dê rûpela sê û heft pirsên nirxandin hem hevdûr careser bikin çar pirs ilceme hene pirsa me yekem çi dibêje hin mînakên rojên diyar bidin destpêkê me pirsa xwe deynin çi dibêje hin mînakên rojên diyar bidin kî zanî çi rojê diyar li ceme hene çûçine rojê me diyar kî zanî cejna Newrozê rojeke diyar e cejna jinê jî rojeke diyar e ne li vê dê roja aştiyê roja mafê zarokan roja mafê mirovan gelek gelek rojên diyar li ceme hene em ên ji van rojan sê mînaka tenê binivîsin cejna Newrozê cejna jinê û çî dî roja aştiya cîhanê vê dê me got gelek rojên diyar li ceme hene ji van rojan tenê me sê roj diyar kirin pirsa me diyem çi dibêje di rojên diyar de çi tên kirin em pirsa xwe binivîsin di rojên diyar de çi tên kirin kî zanî çi tên kirin li vê dê çalakiyên cur bi cur li tên darxistin çalakiyên cur bi cur tên li darxistin her şahiyek çê dibe em şahiya kengî çê dikin di rojê diyar de ne pirsa me sêyem bê çi mafên zarokên ên got tu dixwazî hebin çi ne em pirsa xwe binivîsin mafên zarokan ên got tu ên got dixwazî hebin çi ne hûn dixwazin çi mafê zaroka hebin hûn çi mafê dixwazin zarokên hêja û delal mafê we gelek in destpêkê mafê zaroka di jiyanê de ne mafê jiyanê mafekî dî hûn dixwazin çi be mafê perwerdê vê de gelek maf li ceme hene gelek daxwazê me hene ji mafê zarokar e lê ji wan mafan me didon vîsandin kam herin pirsa xwe çare dibê di cejna dayikê de hûn çi dikin em pirsa xwe binivîsin di cejna dayikê de hûn çi dikin hûn çi dikin zarokên hêja û delal
دوێ ڕۆژێ دە هێون چ دکن دیارiyekê ji dayîka xwe re tînin. Tînin û şahiyekê çê dikin. Li vê de jî kê pirsê me nirxandinê me pirsê xwe çareser kirin me bersir danî me wana xwe jî şîrove kir wana me gelekî hîsan bû hem jî gelekî xweş bû. Çima xweş bû? Ji ber ku roja cejna dayîkê ji me diyar kir û me nas kir em di vê rojê de çi dikin û karê dayîka me çi yê mal di. Me got dayîk hebûna jiyanê ye ne zarokên hêja û delal. Xwe li vê de jî kê wana me bi dawî bû û bimînin kêf û xweşiyê di heta wan nekedin.